Zexta ser min in. Em Apo tasfiye bikin. Tasfiyebûna min çi ye? Tasfiyebûna min ji bo meseleyê Kurd derbaka mezin e. Va tiştê pîs in, xerab in. Vî şeklî kes nêzika me nebe. Em em ji bo Kurda çi ne ne çi ne? Bi karî ne, bi nê bi dengî ne li hember çavê alemê ye. Na yekî bi îrada Cumhuriyeta Tirkiye ji Yekîtiya Kurda bireve hetayî ve berî lazima bide. Tirkiye bi çi Tirkiye Kurdistan vala kir. Tirkiye Kurd nehiştin. Faşîzmê Tirk ne li bajor ne li bakur ne li rojhelat. Tu mecale neda Kurdan. Însanê demokrat welatparêz li hember zulma Tirkiye çima bisekinin? Ez di vir de dengê xwe rakim lazim.